Gelo sedemên kuştina jinan li Fransa çi ne? Me ev pirsyar arasteyî Kameran Jikîkan kir. Jikîkan parêzer û şirovekarê siyasetê ye li Parîsê. Ez benê li Fransa helbet mejûyê Fransa mejûyekî katolîk û cîvateke bi malbat dijî. Lê zîyatir li wê, zîyatir li wê sebebên yanî riyên ku bikaribin dev ji hevdu berdin, riyên dev ji hevdu berdanê bi taybet ji wê çawa mindal hene, heta niha li Fransa cî be cî nebûye. Hîn mejûyekî çawa bêjim gundayetî heye. Yanî jin milkê min e, jin malê min e, jin Heqê wî tune dev ji min berde. Mesele rast e ne namûs e lê mesele şêweyê hevdu dev ji hevdu berdanê ye. Psîkolojiya Fransa heta nuha di wî warî de psîkolojiyekî malesef kevn e. Belê. Yanî jimarên ku dewlet bi fermî belav dike pitir çi kes in? Yanî pitir xelkê Fransî ne yan xelkê derve ne hatine li Fransa dijîn? Ewanê ku xelkê derve ne, ewana taybet meselen behsa Kurda bikin, ê ku min nas kirin wek parêzer, meselê namûsê ne. Û zîyatir jî ewanê ku ji derve tên wek Afrîka, Afrîka Şîmal, ewana li hevdu nekirin û tehemul nekirina hevduberdanê wê ça bi taybet jî mindal hebin. Lê bi zorbeyan jî Fransiz in. Meselen li gor statîstîkên me 219,000 jin hatine tehdîdkirin, şîdetkirin ji sala 2017 de. Ji wan kesan 91 ji sedî ecwarê wan jinan bûn, kesê nêzîkî wan bûn. 54 kes ji wan mêrê wan in. Loma jî ferqeke mezin di navbêna biyanî û Fransiya de tune û em li Fransa dijîn. Piraniya însanan Fransî ne û ev mesele pirtir meseleke Fransî ye. Belê. Baş e te behsê hinek kesan kir Kurd in ku tu wan nas dikî. Tu bêjî jimara Kurdan çend be ji van jimarên ku tên belavkirin yanî ev sal 100 bûn hatin kuştin bo nimûna par 120 hatin kuştin. Yanî jimara Kurdan di nav van de tu. Çar ya pênc kes salane çar yan pênc kes dibên. Belê. Yanî tu dibêjî dîsan yanî heta li nav Fransiya de jî yanî ew dikeve mesela çarçovê şerefê û kuştina şeref û namûsê yan mesela. Fransiya de nakeve. Mesela têgihîştina şeref û namûsê taybet e li vê der. Her kes qebûl dike. Însan bikaribin hevdu berdin. Qîz ne mecbûr e qîz be dema ku dizewice. Ev tiştana tune ne li nav civata Fransî de. Civateke azad e. Lê ziyadtir Şiklê hevduberdan, tehemulnekirina mêr ku mindalê wî ji destê wî herin yan jina wî ji destê wî here û bi taybet jî diyar e, diyar e qanûnê me Fransa hîn di wî warî de qanûnê mêran e ne pirtir qanûnê jinan. Mesela femînîsîd ke dibêjin femînîsîd li Amerîka hat bi salanî hefteyî li Amerîka dest pê kir. Yanî dijminayetiya jinan, kuştina jinan ke wek Beşek ji beşeriyetê. Ê li Fransa hîn ew gotin neketiye qanûnê me. Ketiye Îspanya, ketiye Îtalya lê neketiye Fransa. Kekî Kameran, yanî berî sê rojan Serokwezîrê Fransî hinek pêngav ragihandin ji bo rawestandina wêna. Bo nimûne pere tirxankirina ji bo dabînkirina xanî û mala bo ew jinên ku rastî tehdîdan û gefan dibin. Gelo tu bêjî pêngavên wesa alîkar bin ji bo nehiştina vê diyarda kuştina jinan? Na bawer dikim ne bes in. Bawer dikim qet pir jî kêm e. Ji ber çima milyonek ewro mesrefê çar rojan e. Ewa her tenha bersîva presê da. Milet pê tozekî bênavî fire kir. Na ewa tu bersîva hîç parastina jinan nabe. Divê bi taybet li ser parastina jinan ê me qanûnê me hene. Baş e tu bêjî bi çi tu bêjî bi çi yanî çi pêngavên min çawa welatek wekî Fransayê bikaribe rê li kuştina jinan bigire? Bawer im yek ji yek ji fêrkirina qadiyan e, a hakiman e. Hakim divê di wir de hakimên taybet hebin di vî warî de fêr bibin. Û qewetek mezinî psikiyatr û psîkologan ji me re lazim e. Sêemîn, enformasyonekî taybet rojane lazim e, piştgiriya komelên jinan lazim e di vî warî de û tundkirina qanûnan lazim e di kuştina jinan de. Belê kaka min a pirsiyara min a dawî ew e, gelo ma ne wextê hindê ye sazî bên damezrandin li ser astê nêvneteweyî ji bo ragirtina kuştina jinan? Pêmayê belê pêmayê gelekî jî dereng î îro. Parastina jinan îro meseleke cîhanî ye wa qebûl e li alema îslamê, li alema ereba, li alemên Ewropa û welatekî wek Fransa ku şoreşa xwe di 1780 çixekî de kiriye jin îro 2019 de 130 jin bên kuştin tenha ji ber ku jin in. Ewa cerîmeke dijî beşeriyetê. Birêz Kamran Jikîkan parêzer û şirovekarê siyasetê li Parîsê bi Dengê Amerîka re bû. Em gelkê spasiya te dikin.